Ez ê niha herim aliyê mêvanê xwe li stûdyoyê temaşevanên hêja Mamoste Feysel Îsmaîl çalakvanê siyasî bi min re ye. Mamoste Feysel tu bi xêr bê. Bi xêr bê ser çava. Mamoste Feysel wek got gotinên mamoste Muslim jî yê te bihîst. Civînên wa berdewam bûn lê ne di bin sîha YPK'ê de bê hêza ENKS'ê nabê derbasî Kobanê bibê. Çawa ev yanî ev helwêst tu çawa lê dinerî? Pêşî ez dibînim ez bejna xwe tewînim ji her kesî berxwedanê dike di ber Kurda de. Lê baweriya min de hêzek Kurdî bi tenê nikarê berevaniyê bike. Yek. Di do nayê qebûlkirin jî hêzek tenê di berevaniyê bike. Wek siyasa navdewletî nû ya ku Rojhilata Navînê nû tê de derbas dibe û ya ku wê misteqbelê wê bê resimandin ser van kar û barê tê kirin, baweriya min de hêzek bi tenê nikarê. Em wek bi erebî dibêjin cedelen. Heger em bibînin nû YPG'ê dibêje ez ê berevaniyê kim tenê. Îmkanatê YPG'ê hene sînorê Kurdistana Sûriyeyê biparêzê ji desteknandina sînorê Kurdistana Iraqê li cem Şingalê heta ber avê. Yan dikarê biparêzê sînorê Kurdistana Sûriyeyê ji ji Dêrikê heta bi mentiqa Raco. Ev îmkanî heye li cem YPG'ê ku heribê van sînora biparêzê. Baş. Di do karê bi DAIŞ'ê wekî 50 dewletên ha teqrîbî şerê DAIŞ'ê dikin nikarî bi YPG'ê tenê karibê bi DAIŞ mentiqa Kurdî jê biparêzê. Heger ev ke îmkan cem yek hebe bi YPG'ê hebe em ê bejna xwe jêr tewên. Heger nebû qarmarê wa dîrok û wasite teqdîm kirin heta hatin serok dîtin ji bo rêkeftina Duhokê û wexta hatin tewqî kirin gotin pêwist e hêza Ene kesî hebê. Yanî ew gihane wê baweriyê, ew gihane wê baweriyê ku ew nikarin bi tenê û rêkeftinê jî îmze kirin. Niha çima refd dikin? Di baweriya min de di ser xwe re hinkî çûne dîse çimkî hin di hevpeymana duwelî alîkarî wa dike li dor û berê Kobanê dixe, di nêrîna wa de wê serkeftinekê çêkin di bo bi navê wa bê. Ev jî ne ne eqliyeke siyasî durist e û ne yek eskerî jî rast e. Nekarin eskerî biparêzin û nekarin siyasî jî birêve bin heger ne cenabê serok derbas bibane ser xetê û karîbana ev hêza navdewletî derbas kiribane di bin ew hêza pêşmergeyê ku 2030 de xwedî beşek ji tehrîra Iraqê û bû beşek ji hevpeymana dewletî û ya ku bi navê bine hevpeymana dewletî pêşmerge çûne Kobanê. Û anha ev serkeftinê çê dibin jî bi bi quweta isnad yanî bi erebî dibêjin yanî ew piştevaniya pêşmerge ku ji YPG'ê dike û ew ew sîlahê ku pêşmerge digel xwe birine pê hindek pêş dikevin. Baş e ew nêrîn li cem pêşmergeyê ku çûne arîkariya YPG'ê dikin wê istimrar kê heger qeweta YPG'ê tenê be yan na? Divê PYPG vê bizanê yanî. Wê serok jî hev wê yek teref yek alî wê de'm bike li Sûriya de. Li Kurdistana Sûriyeyê me serok hişkere dibêje heger hûn yek bin ez ê piştevaniya we kim. Heger YPG xwe bîne ew bi tenê û temsîla Kurda tenê dike û tişkî gelkî şaş e di nêrîna min de divêt muracea xwe bike. Ev tê wateya şikestina rêkeftina Duhokê di navbera her du aliyan de? Ez dibînim û hêzê di Kurda divê hindek sebrê bikişênin û hîwarê digel nesekinênin û guftûgo li ser bikin, nehêlin ev firseta tarîxî digel Kurda ji Kurda derbas bê. Lê ne merhela talî ye û nabe bê qebûlkirin ji yek hêz tenê. Çimkî ew yek hêz tenê gelek ji miletê Kurd heye û bêhtirê miletê Kurd Sûriye de ji YPG'ê ne razî ne. Çimkî zilma YPG'ê li ser miletê Kurd di bajarê Kurda de zêdetir ji ya nîzama Beşar e. Çimkî xortê me niha baz din ji ber ku wa îlzam dikin tecnîda îcbarî. Çima wê ne Kurd bibin yek, hêzek Kurdî çê bibe ku xelk xwebexş bike di ber dîfaa miletê xwe de. Dîfaa bike di ber welatê xwe de bi xwebexş. Belê. Belê. Mamoste, di nerîna te de niha tu rêyek nîne ku encûmen beşdar bibe di bin sîha PYD'ê de, bêje xem nake ta ta rêkeftin cîbecî bibe ew lêvegera siyasî û mesela rêveberiyê ta her du alî lev bikin. Ta niha jî leno nakokî di navbera Her aliyekî bi xwe de heye. Em anha mesela nekokiye di nav Encûmanî Îctîmanî Kurd û Sûriya de dinêrîn em di hin de îtîfaqatê sirî hene di nav hindek ehzabê Kurdî û YPG û PYD de ya ku hiştiye zextekê li ser Partî Demokratî Kurdistan bikin. Ez wek çalakvan siyasî niha dibêjim ne wek reya partî, partî mesûlê tu wê were mesûl wê werin ew ê ber bersa xwe bidin. Lê ez dibînim ino tiştin. Xirab di meselê de hene. Wexta bi hacetî tewqîa Partî Dîmokratî Kurdistan bûn, çar endam jê qebûl kirin di civatê de û di rêxistinê de di civata Hevpeymana Dihokê de rûniştin û emze kirin. Piştî ku emze bûye niha dibêjin em çara di rêveberiya siyasî de qebûl nakin. Ev cihê lêpirsînê ye, cihê yanî yek lê difikire çima. Ez dibînim ne îro, Ji roja ku rejîma Sûriyeyê rê da YPG'ê, hindek ehzabê Kurdî hebûn û bi YPG'ê re daketine sahê, lê ne di mistewa hedes de bûn jê bazdan wekî Wehdê mesele. Roja ewilî ketine Kobanê de elema xwe çûn ketine binegehkî dewleta Sûriyeyê de ê ku li Kobanê bûn. Ê bû ew eleqat qut nebûne belkî ez carna dibînim û hindek ji hevalê Wehdê berpirsê Wehdê Şêx Alî belkî di pêşiya YPG'ê de jî bi eleqatê xwe bi nîzam re di re'ya min şexsî ye ev ne teban re'yek hizbî ye û mewdu'ekî dî ye em mecbûr in eleqat û têkiliya digel wa bikin wexta ez bi navê xwe wek çalakvan bêjim ez dibêjim eleqatin wî xurtir ji ê YPG'ê jî hene û xurtir ji ê PYD'ê jî hene. Ji ber wê xîlafatin eha niha derxistine ser sahê û em çara ji partî qebûl nakin ev ev xîlafatê Ê Encûmenî Niştimanî Kurdî Sûrî ew wez'ek dî ye bes wez'ê YPG. YPG divêt muracea xwe bike. Divêt YPG bizanê ino ew bi tenê nikarê. Heg û tenê nikarê ji du sebeba. Yek jê hevpeymana dewletî qebûl nake bi tenê binê, di do serok jî qebûl nake yek tenê bin. Heger serok xwe dibînê wek Serokê netewî teamul dike di wextê hedes de ji binkî astengîn zor hatiye ser miletê me di Kobanê de alîkarî kiriye di vî wextê de bes bi şertê wî jî bû dîsa hûn Kurd yek bin. Heger ne yek bin nake ev ber bi PYDê vê bizanê yanî. Dûvre 364 gund ji YPGê stand di 72 saeta de hingî çima berevanî li gunda nekirin nehiştin bigihê Kobanê. Paşî derbasî Kobanê bûn. Kobanê deh sedî destê YPGê de ma. Qe bû qar marê wê û Şêxalî wasta şiyan nevê de ji bo bes serok bare rûnê. Piştî ku dîsa serkeftinên çêbûne dixwaze dîsa xelkê li rê li ber xelkê welêt bigire bê wela ez nahêm berevanî bike ev siyasetek na nayê qebûlkirin çewt e di nêrîna min de. Di nêrîna te de wê rêyek çareseriyan li hev hatin wê hebê? Ez dibînim wek Partî Demokratî Kurdistan dê rola xwe siyasî bilîzê. Wek temsîla xwe di nav milet de ne wek niha dibê di rêkeftina Dihokê de 4 sedî yanî wexta tu hesab dikê dige 9 sedî temsîla partî di nav Rêkeftina Dihokê de partî ne vê temsîl dike cemahîriye. Partî divê rola xwe bilîze metlûbe ji qiyadatê partî rola xwe bilîzin wek qadat, wek beryar em nema vê qebûl bikin. Yanî hêza xwe yê eskerî derbas bikin kî razî kî nerazî ez ê berevaniya miletê xwe bikim. Devera miletê min dît eskendiyê tengî hat divê ez rêza xwe derbas bikim alî kim. Em neçin şerê YPG'ê bikin, em neçin şerê kesî bikin. Em e diçin berevaniya miletê xwe ji DAIŞ'ê bikin. Ê qîma wî neyê ew muşkilek dî ye mana te teklîf bûye bi wê muhimê. Em em wek Kurd, wek partî gerek rola xwe siyasî û eskerî bilîzê di nav miletê me de. Bes e yanî. Îdî bes e. Belê gelek spas mamoste Fêsel Îsmaîl çalakvanê siyasî di min re amade bûyî. Gelek spas. Gelek spas.